Birêz Menal hevdema te jî baş be. Dixwazim bizanibim ji xwe piştî ku PYD û YPG kete lîsteya terora NATO de bi vê pêngavê ji xwe yê bandora xwe li ser pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê wê hebe wê bike. Bi nerîna te bandor li ser pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê wê çi be û em bêjin rewş wê berev çi eqarekê ve biçe piştî vê pêngavê? Kerem bike. Di destpêkê de rêz û silav ji bo wa, ji bo temaşevana. Ez bawer im yek ji sebebê rewşa ku îro em tê de ne ew pirsa ku te ji mêhvan kir û ew bersiva ku bi wî rengî da, ew bersiva ku di zimanê kurdî de em dibê Eyşê tu ne şaşî lê Fatê jî ne sûcê te ye. Mixabin ev yek ji sebebê ku îro em tê de ne. Heger em bên rewşê munaqeşe bikin bi taybetî rewşa Sûriyê û rewşa kurdî ku em çima gihanê de ya ku herî giring e ji bo me Îro terefek heye bi hişkere, bi zelal hat bi destê rejîmê hat dever nehişt ku bigihête ti qonaxê, rewş gihande rewşa ku îro em tê de ne, rewş gihande xiyaneteke ku di dîrokê de jê meztir tune bû, seladariyeke li ser bingeheke vala û derew û xiyanet û qetlîam û kuştin û wêrankirinê û revandina zaroka û keçika û kinarkê ava bûbû. Û îro roj nefsa wê seladariyê re ku îro tê li ser medyayê kesê weke Aldar Xelîl Dibe bi hinek qedehek av û qetek nan û di binê badromekê de em ê xwe ji biparêzin, gerek e em vê rastiyê li ber çav dênin. Wextê ku pkk îro ne di meydana siyasî de bane û tevgera siyasî kurdî bi xwe bi serê xwe kar û xebat kiribane, bêguman em ê ne di vê rewşa îro de bane. Heger çiqa kêmasî jî heba lê me yê karîbane feraxekê yan jî kê çareseriyekê ji rewşa xwe re bibînin. Ema îro roj piştî Got niha Erdogan gefê wî li ser sînor in û hatina di bîr û baweriyê min de bi taybetî sînatorê Amerîkî kesekî weka Lîndis Graham Han dewa ku hatiye li wê derê û deverê digerê ev na gaveke pir pîroz e, gaveke pir baş e heker ceddî bê weke li ber çav bête danîn na û na. Bê çawa îro Efrîn û Girê Spî û Koban wana çûn, em bi xwe jî kê em ê bibine bi qurbaniyê siyasetê navdewletî ê ku berjewendiyê xwe berî hemû kesî didênin û ji bîr nekin di roj di nozdehê meha bê de rûniştina Erdogan li ger Îbrahîm Reîsî serokê Îranê ê li ser berjewendiya bê û ê ku li ber piya û ê ku hate firotin û ê ku hate wêrankirin û ê ku şehîd û malbat wêranî li ser destê xiyaneta Qendîlê danî miletê Kurd bû. Birêz Menal ji xwe te behsa Lindsey Graham kir sînatorê Amerîkî. Em ê li ser pêşinyara wî bisekinin. Ji xwe pêşinyara avakirina navçeyeke bêçek ango azil dike li navçeyê. Tu çawa li vê pêşinyarê tu dinere? Wê têke bi berjewendiya Kurdan digelo yan na? Divê di destpêkê de em li tecrîbê Kurdistanê meyzênin. Piştî salên notî xeta 36 û xeta 34 di Kurdistanê de, di başûrê yanî îro di Kurdistanê de û di cinûbê Iraqê de heke ji wê niha ne ji wê bane belkî rewş îro ne bi vî rengê niha bana. Heger di destpêka şoreşa Sûriyê de kesê weke Lîndis di foşneyarê gowî dikirin di wî wextî de çi ji hikûmeta Obama re bê çi di pey wê re de ji Trump re bana, Ewî dixwest ku çareseriyeke bileztir û bizûtir û li dijî Esed karekî ceddî bête kirin. Ji ber sînatorekî bi navûdeng e, Lîndes kesekî xuyayî ye di mewaqifê xwe de û di hişkbûna xwe de û di ceddiya mewaqifê siyaseta xwe de. Îro roj ka em meyzên ev mentiqa ku ew behs dike wextê ku em werin bi rengekî ceddî û rastî lê meyzên kî tête parastin. Wextê ku ev mentiqa berî niha hebe Efrîn neçû, Girê Spî neçû, Serê Kaniyê neçû, Ji hemûkî giringtir di pêşneyara wîna de dema ku dibêje divê mantiqeke azil û eleqatê ekonomî baş neqebêna Tirkî û deverê de û avakirin hingî çend kesê Kurdî ku li ser erdê mane di bîr û baweriyên de ew jî bimênin yan na na heke bi destê qesed û mesed ûsiyaset û xiyaneta Qendîl ve bimênê ew ê careke dî li basê kesk û cilê pîreka li xwe kin. Yanî tu dibînî pêşniyara Graham wê têke warê bicîkirinê de wê bibe cihê razîbûna aliyên navdewletî birêz Menal? Ez ne dibê ê kevê yanî ê pêkê ez dibêjim heger pêkê û heger dewlet li vê na guhdar bikin di bîr û baweriyê min de heke ne di berjewendiyê kê de bê di berjewendiyê gelê Kurd de ye ji ber ya nav na kesekî Kurd ser erdê namênê texîra dîmografî hicûmê grûpê çete û hicûma ku îro Aldar Xelîl û Îlham Ehmed û Mezlûm Ebdê mixabin bê çawa sûtatiyê bi heqê miletê Kurd û bêjiyê însanê Kurd dikin û dixwazin bi çend fitaşa û qerewa devera mayîşikê wêran bikin û bêjin ma berxwedana serdemê û bindemê û ma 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 Efrîn û ma niza çi kir. Ev gotinê fala fetfa. Divê em jê xilas bibin, divê xiyaneta Qendîl zelal bibe û divê bi rastî jî miletê Kurd ber bi rewşeke di Tirkiyê de herê, rewşeke ku bête parastin. Belê, dixwazim Menal dawîn pirsyar e, gelo helwêsta Tirkiyê ji bo pêşinyara Graham bi çi rengî tê çaverêkirin, gelo wê razî bibe yan jî dixwaze operasyona xwe encam bide? Bi kurtahî ji kerema xwe re. Bi rastî bi kurtayî te li vê derê tê yanî te mecal nedam ji ber ku mêvanê te gelek muxaletat kirin û ev muxaletat yanî gelek kêmayî ye ku bi ser re mirov ser re derbas bê. Yanî yek ji bêjê te dibê hulefa teqarib el hulefa kengî Amerîka helîf ji Qesedê û PKK'ê re bû di Sûriyê de kengî îtîrafek siyasî pê heye heta teqaribê di neqeba wê û Tirkiye de bikê. Ev xeleteke herî mezin e. Di do ji salê heştê heta weke îro pkk grûpek têror di lîsta Ewropa û Amerîka û Rûsya û dewletê sax de ye ne ji îro ve ne ne Lîndis Graham ev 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 hatiye gotiye grûpeke têror e. Sisê dema ku dibêje dibê ew devera e yanî ji alîkî ve dibêje pkk û PYD û avanayê xwe spêrine nîzamê ji alîkî ve dibêje dibê ev dikeve berjewendiya Tirkî de wextê mentiqeke azil çêbê na ne rast e. Dema ku mentiqeke azil çêbibe û Tirkî ji dêla ku bikeve mentiqê de û grûpê çete bikevine mentiqê de, bere grûpê eskerî bi carekê ser li sahê nemênin û esasê grûpê irhabê terorê êrhaba pkk û PYD'ê di deverê de ye ku dever wêran kir û talan kir û teslîmî rejîmê kir û teslîmî tirka kir tiştek ji qediya Tirkî de di vê dê de neşt. Yanî bi rastî qisûrê efo bike min dixwest ku ez persiva mêvan bidim li ser muxalatatê gotkeviyê de yanî hulefa Belê dema me têra me nake birêz Menal. Dema me têra me nake. Baş e. Mantiqa ez vê dibêjime te. Mantiqa azil ne di mesleheta Îranê û Rûsya û rejîma Esed û Tirkiye de ye, di berjewendiyê miletê deverê de ye, heke bêt û bête avakirin. Kurd em vê na ji hevdu safî bikin.